Merheba ji we re gelî guhdar û beşdarê min û hêja û delal. Di qurçika tenduristiyê de ez li hember we mam. Ez bê Xwedê Teala tenduristiya we kêm nekî û Xwedê we ji tenduristiyê mehrûm nekî. Guhdarê hêja doh me behsa girêdana zilama kir. Zilam têne girêdan, heyrî dimênin, nikarin bizewicin, wilo perîşan dimênin, fedî dikin ku li xwe jî bipirsin, li xwe nanhin. Yaw bi wê xelkê bi ev xortê hana ma qey çawa nikarî bizewicî yaxud nemêra wilo wê şerefa wî kevî, xelkê pê ştexilî rastî jî zehmet a. Doh me hinek dermanê wê gotin. Ew derman bi ê girêdanê bû, hinek ji wan dermanê doh me gotin jî însan hena di xwezaya xwe de wilo na. Ji xwezayî ve wilo girêdayî na. Ew derman ji bo wan na. Îca îro jî ê ji bo sihrê. Hinek hena sihra li wan çêdikin. Nikarin nîzekî pîreka bibin, nikarin herin cem pîreka xwe. Wextê ku dûrî pîreka dûrî pîreka na, her tiştê wa temam e. Şehweta wa temam e. Ew zilam halo ji xwe re dibêjî, dibê ez ma weke min mêr hene ma pîrek têra min dikin. Bes ku çav li pîreka dikî Dişkî. Sar dibî, ew jî dibî weke pîreka. Wilo sêhreke wilo ji wan re çêdikin. Sêhra wilo heye. Yanî sêhr di dînê me de nîna. Yanî çilo nîna qedexe ya. Çêkirina sêhrê di dînê me de gunhê wê na bi qasî ê diziyê ye, bi qasî ê Rişwetê ya bi qas ê faîzê ya. Yanî ji gunhê mezin a. Feqet însan dikî yanî gunhê çiqa mezin bî li ber nadin dikin. Yani vêca tedawiya wê çi ya? Ev nexweşiyê wilo ê doh jî min got ne îro jî tib jî çare di wa de nabînî. Yanî herin tixtora jî tixtor wê mesela tehlîlê ji wa xwazin. Wê tehlîlê wa mezin tişkî wa nîna. Sêhr e raz rast e jî. Yanî tiştik di wa de nayê tesbîtkirin. Ji ber ku nayê tesbîtkirin dermancîkê nayê nivîsandin. Wilo di halê xwe de dimînin ew zilam perîşan dibin, kufletê wa jî perîşan dibî. Bi sala em dibihîzin wilo çêbûna bi sala wilo perîşan dimînin û bê ew dimînin. Vêce dermanê ku vê sêhrê ser xwe rakin îptalkirina wê çi ya? Ez ê vê ji we re bêjim. Dermanê xerakirina vê sêhrê, çara wê, çareseriya wê çi ya? Guhdarên hêja, meseleke gelkî cidî ya, Xwedê neynî serê we, ema dibî ku yanî dost newe, ehl newe, xwedî newe muzdaribê bi vê belayê bin. Ê va îşa çêbikî jî Xwedê bela xwe bidî wana. Ez vê jî bêjim, bela xwe jî dibînin. Tê çawa bikî tê ra jî hinek miqdarik risas. Tê ra jî miqdarik risas. Ji roja lehdê tê dest pêkî. Roja lehdê tê li meja sibehekî tu li ser cihê xwe razayî. Tê hinek risas berdî nav ava paqij û wê avê tê li kezeba nêrîkî, tev li kezeba nêrî têkî wê avê û tê wê kezebê xwî. Ev roja lehdê, roja yekşemê. Ya di dua roja duşembê tê çikî Roja ewilî me got tê li ser yetaxa xwe tê vêjîkî. Roja di dua tê werî nîvê hindirû. Tê werî nîvê hindirûyê xwe. Wextê ku roj derket, me zê roja pêşî wextê telmêja sibehê kir. Roja di dua wextê ku roj derket tê di na wê risasê di nav ava behrê de helênî. Tê bi ser ava behrê de helênî û tê gumuş dîkanî gayekî keya bi tirkî dibên gumuş dîkanî. Gon çûn cem extarcî ew nê bê gumuş dîkanî wê dinewa. Belê. Tê gumuş dîkanî lêkî bêhna wê pê werkî pê werkî. Ew qas. Di nîvê hindî rû da. Roja siya tê li ber devê derî. Li ber devê derî tê kî nav avekê tê wê risasê nav avê de helênî û tê bi mustekî mustekî bi ser werkî. Roja çara roja çara di nîvê xênî de vêca. Roja çara nîvê xêvnî de tê sê parça bi bixûrê bixûrê tê bêhnkî nîvê hindurû de nîvê xênî de. Ya roja di dua di nîvê oda got zêde dirazî ja roja çera di nîvê xênî de tê vê ewê kê. Welxamis roja pênca tê nîzêkî deriyê derva nîzêkî deriyê derva tê sê ava da wilo risas sê ava de sê zerkê avê tê ewkî tê di nav wa de helênî û tê bi bixûra reş pê werkî bixûra reş pê werkî. Roja şeşa tê li cem derenca derî, li cem derenca derî tê wê risasî di nava vê de nav ava baranê de tê helênî û tê bi ûd. Ûd ew jî geyake bêhna wê gelkî xweş a. Tê wî geyayî lêkî, tevlîkî, bêhna wê wê li hundir û bela bî, belê sêhr xwe li ber va tişta nagirin. Wesabi roja hefta roja hefta fî babil darî li deriyê xênî ê derva deriyê xênî ê derva tê cihê golo însan diçin û tên ber linga tê wê risasê helênî û bi emberê Tê berê va tişta hezirkî miskê û emberê û û ûdê û tê lêkî a roja hefta roja hefta û roja şeşa tê şeş cara vî tiştîkî û bi vî hawî tê xelaskî Û tê wê avê, ewê wê avê en son riya ku tê mala te tê li wê rê rijênî. Wextê ku tu birijênî jî, wextê ku risa jî kê di nav de bihelî tê vê duayê bikî, tê bê ya Rebî tu vê sêrê ser min rakî, di ser min sivik bikî, def'e bikî û tu fesix bikî. Û tê dua bikî, rastî dua ne wê na hene ez dibêjim ji kê ew zanê. Ê ku bixwazî ez karim yanî mubtelê vê ew ê bin, vê nexweşiyê bin, ez karim vê duayê ji wan re bibêjim. Û înşellah bi vî hawî bi izna Xwedê wê sihir ji ser rabî. Ji xeynî wê na jî kê ji bonî Îptalkirina sêhrê ku sêhr wilo hebî li ser wa, li ser zilama girêdayî bi li hember pîreka. Geyekî keya dibêjin teke dîkanî. Geyekî wilo bi direha, dirhê wê jî stûr in, tûj in. Belê teke dîkanî wek estirhê nêriyan e. Belê. Tê Teke dîkanî di nav reyhanê de kelênî heta ku sê behr ji wê avê wilo biçikî yanî nîvî biçikî nîvê gomayî jî kê pênc roja ser hevdû tê sê qedeha vexwî. Tê sê qedeha vexwî belê. Hero tê ji sê qedeha vexwî înşellah bi wî hawî tê ji vê iletê tê ji vê sihrê jî kê xelas bê. Got ta. Ev di dirhê tekedî kanî û reyhan jî di nav da nav hevdu te çêkir tê bê vê ayetê bixwînî qala Mûsa ew ayetik heye sûretê ew ê de tê wê ayetê bixwînî û wê tê jê xelas bibî înşellah bi izna Xwedê. Ji xeynî wêna halo jî gotina alima ê li hember sêhrê gotina ê go li ser kaxeteke zer pênc lama û pênc xaa yaz bikî ve zehqel batîlu innel batile kane zehûqa û nuzile min Quranî ma huwe şifaun ve rehmetun lil muminîn û wê kaxetê di hundirû de bişewitînî ew sêhr dîsa nê îptal dibî. Dayê dê bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî, bi aşîtî û selametî bimînin înşellah. Li xwe baş meyzênin, tenduristiya xwe meyzênin bi xatirê wan.